مبرê jî behsa nivîskara hêja jina Kurd a qehreman, jina Kurd a wêrek û a şoreşger a xwedî îrade, a xwedî qerar xwişka hêja evîn çîçek kirî û min gelek cara behsa Zubêr Eydar kiriye. Bi rastî evîn çîçek şeref û rûmetekî mezin da vî Zubêr Eydarê hanê ew ne hêjayê vê şeref û rûmeta hanê. Çawa? Dema ku çend sal ji emrê xwe pêre parvekir. Ez ê çîrokê bêjim ji bo gelê me naz bike ev Zubêr Eydar çi mal û çi qumaş û gelî biraderê nêzîkî tenekê û kenekê vê vîdyoa hane ji Zubêr re bişînin bi taybet ji wî re bişîn. Ji wî û ê derdora wî û ê jêr şabaşê dike û tilîliya dike û kûpê vira kûpê derewa Zubêr Eydar. Zubêr Eydar ji malbatekî feqîr gundekî parêzgeha yan jî wîlayeta Sêrtê. Bavî wî mele, apî wî mele malbatekî dîndar in, oldar û feqîr in yenî. Feqîrtî neeybe, ez jî feqîr im yenî. Di hundirê gund de malbata wan yenî li ser rewşekî wilo. Seydayê Cegerxwîn jî feqîr bû, feqe bû, mele bû lê Seydayê Cegerxwîn bazarî li ser Kurd û Kurdistanê nekir. Seydayê Cegerxwîn rûdinişt li oda axa û bega û rexneyê xwe yê tund li wan dikir. Ev mesele naskirî yenî. Mesele ne feqîrtî lê mesele feqîrtiya mejî, mesele feqîrtiya îrade. Evî Zubêrî di malbatekî bi vî rengî re mezin dibe diçe Stenbolê. Stenbolê jî xwendina xwe dike qaş û tiro hiqûq dixwîne. Li Stenbolê diçe ser çavê ciwanekî Kurda ku bavî wî zengînî jêr xaniyekî li Stenbolê kirî ya kirê kirî tiştekî wilo li cem wî dişî û diçe dikanê xwarin marinê tîne û li ser navê wî qey dike û titbêqe yek ji şeyê vê malbatê yekî wilo ji berê di kurtêlxwar e. Ev Zubêr Eydar ji berê de ev mal e. Kurtêlxwir wekî çawa dibêjin wekî spiya wekî evê ku kurmikê ku li ser xwîna yan jî li ser gewdê kesê din dijî yenî. Yekî bi vî ji vî malî ser evîn çîçek wilo wê nas dike. Evîn çîçek jî ji malbatekî kurdperwer ku malbata wê ji qoş giriye di ser hildana qoş giriye de cih girtin şehîdan hîna ji bav û kalê xwe Kurdên resen ev evîn çîçek Kurdên resen û kurdperwer û welathez Kurdistan hez bûn. Ew jî jê heye ku evî Zubêrî ji Sêrtê hatiye ji Herêma Kurdistanê hatiye û kapê re têkevî kiliya hewaliya emrê wê bû pê hat xapandin û ja evîn çîçek dixwend û kar dikir û ev li ser pişta evîn çîçek dijiya li Stenbolê. Ev Zubêr Eydarê han. Piştre evîn çîçek tê girtin darbeya 12 Eylûlê di Mehsê meha di zindanê dibîne îşkence dibîne evî Zubêrî tu îşî wî ji meseleyê tune. Teeleqeya wî ji meseleyê siyasetê û tiştên bi vî rengî tune lê evîn wekî aktivîstekî jin wekî şoreşgerekî jin ji wê çaxê de xwedî helwest. Ji bo kurdewarî ji bo kurdayetî nêzîkî PKK jî bû. Bi xwe re dema ku ew nêzîkî PKK bû Zubêr jî pê re nêzîkî PKK bû. Ev Zubêr Eydarê han. Evîn dwarê yanî siyasî na lê dwarê hiqûqî de kar dike. Berê jî me behsa wê kiriye xelatek jî werdegire. Di salên heştê û sisê de bi hev re dizewicin, zarok jî çêdibin. Tevlî wê jiyana hanê, tevlî wê rewşa hanê, evîn bi keda xwe, bi alîkariya malbata xwe dibe piştevaniya vî Zubêrê han dike û ofîsekî vedikin ji bo parê zeriyê. Piştre ji ber ku evîn rewşa xwe cihê xwe diguhere ji Stenbolê û jiyana Stenbolê tê Sêrtê dimîne
ji bo û piştgiriya xelkê dike û xelk jî jê hez dikin. Dema ku çîrokên HP û xalkên Emek Partîsî çê dibe ku dixwazin wekî kesên şandeyên kandîdatên serbixwe bi Erdal Önün û bi SHP re derbasî parlamentoya Tirkî bikin di wê çaxê di salê notî yekê di wê qonaxa Hanê de destpêkê pêşniyaz evîn bû ne zibêr eydar bû. Evîn dibên na xwe dide alî, zibêr xwe dide pêş û tiro dibe parlamentêr û dikeve nava siyasetê bi vî rengîhan rewşekî berdewam dikin. Dîsa tim yanî zibêr ti carî wilol bi xwe li ser xwe bê alîkariya evîn nedkarî bimeşî yanî. Evîn jêr bû pişt, evîn jêr bû rê, evîn jêr bû mal, jêr bû mêlk, jêr bû parastin ji hemû aliya de piştgiriya evî zibêrê Hanê kir. Di not û sisiya de evîn tê kampa Zelê têkilî û kontakta wê bi Apoçiyar. Apoçiyê tê kampa Zelê rewşekî li wê derê dibîne rewşa PKK a xerab. Jê heye ku tenê mesele girêdayê şexsa ye. Osman Ocalan û çend serkirdeyên PKK piştre nas dike ku çîrok hemû xerabeyî. Ji xapo bigirin û dakef. Hemû rêxistinekî genî û gendel û tarî û qirêj. Carekî di stûdyoyê Me TV de Medya TV de xapo diaxive û tiştên nexweş derbarê jinê dibêje. Ev evîn çîçek li stûdyoyê bersiva Apo dide dibêje na yanî tu heqaretê li jinê Kurda dikî ê li stûdyoyê hemû wilo şok dibin çawa tu bersiva serokatiyê didî. Demek ev evîn çîçek di derbeya 12 Eylûlê di hindirê zindanê de xwedî helwest bû. Li kampa Zelê li hemberî serkirdeya PKK xwedî helwest bû. Li stûdyoyê televizyona PKK li Denderlê û li vê derê li Belçîka dîsa li hemberî Apo xwedî helwest bû. Salê not û niha piştî Apo tê girtin û ew li Swîsreyê jiyana xwe berdewam dike, xwendina xwe berdewam dike. Ev zibêrê Hanê wekî tembela, wekî tirala li ser pişta PKK di nava parlamentoya derveyî welat û nizanim çima çîrok mîrokê Hanê li ser pişta wan dijî heta roja îro. Evîn mastera xwe çêkir, evîn doktora xwe çêkir, gelek cara ji zibêr re dibêje ka were hevalê te ê ku bi te re li üniversiteyê li Zankoyê dixwendin va li vê derê ne tu jî were. Na, elimî ye kurtêla. Wekî psîkolojiya parseka, psîkolojiya qereçiya. Qurbana qereçiya jî bibe. Zarokê xwe dihêle, evîn digêje qenaatekî ku xelas çare nema. Çareseriya demokratîk bi vî zilamê Hanê re nema. Xwe jê dide berdan, zarok jî navê xwe diguherin, ew jî navê xwe diguhere û zibêr eydar dimîne di vê derê de di kenekê de heta roja îro gayê xemo rûniştî dixwe û vedixwe û zikê xwe tije dike û bi dest wî bikeve. Jinek jî ji xwe re bi jina re ji carna tê kilîmê kiliya çê dike. Pîr bîne ti xêr tê nemayî lê berê dema hîna xort bû ev çîrokê Hanê ev zik bû û têkiliyên bijina re. Newte yanî ne tenê zibêr, gelek kesên wekî zibêr hebûn di nava vê rêxistinanê de ew jî di nav de. Baş e zibêr ku dev ji vê meselê berde yanî çêra wî heye û xwarina wî heye û perî wî heye û ser televizyona dertê û serokatî û paradîgmaya serokatiyê û sîstem û mîstem û çîrok mîrokê Hanê. Wê yanî eger PKK jî wî nas dike. Gelek dosyayên li ser zibêr hene li cem PKK. Eviya dev ji PKK berde wê çêrekî wilo xweş li kur bibîne, her ji xwe re di nav de biçêre. Li kur heye? Ti neye.
فزبێر کەسایەتیەکی بڤیرەنگی ji berê de ev mal bû. Ne tenê wilo birayî wî di sala heştê û heştadê ji nav PKK reviye. Tişt nebû, nan nebû bixwe na li Parîsê halê wî bîye ê milyonêr e. Ev jê ji ku hat? Çawa çêbû? Me xwişka wî merivî wî din jî re birakî wî din Fethullah wî şandin Kanada li ser hesabê tevgera Fethullah Gulen xwendina xwe qedan. Xwişkên wî û merivên wî bi MHP ê ku zewicî, ê ku têkilî çêkir, ê ku danûstandin kir. Yekî wilo ye, yanî ji asta ser asta takekesî, ser asta malbatiyekî xerab e. Ev ya qerasê kenekê ye. De îja dema ku evîn me berê jî gotî ez dubare dikim. Dema ku evîn çîçek ji PKK dûr ket û bi helwest, bi protest ji PKK dûr ket û berê xwe da jiyana rewşenbîrî û nivîskarî û êrîşên li ser wê çêbûn, dev avêtin namûsa wê. Li ber zibêr dev avêtin namûs û kerameta evîn çîçek. Pozî wî neşewitî, negot ev diya zarokê min e, ev rojekî ji roja hevjîna min bû, bi mir bû alîkar, ji mir bû pişt, bû mal. De yanî ez çi bêjim, ev qedeha qehwê axivî û Zibêr Eydar neaxivî. Yekî ev mal e. Hemû ev mal in. Remzî jî ev mal e. Remzî layê wî kuştine û jina wî revandine û çi anî li serî wî û simbêlê wî korkirine. Ê wê û ê Zibêr. Ev simbêlê ku we dîtin, ev boqê simbêl e, apojî jêr simbêlê wî jî korkir. Wî pîs dikin. Li elimî ye. Elimî yanî psîkolojiya koleya plus parseka plus qereçiya plus kurtêlxura yekî wilo. Hemû ev mal in. Kî ji wan ana wêj dê ji mir bê kî ji mir bêje wela Ehmed Qerem û ji wan çêtir in. Ehmed Qerem û ji wan xerabtir e. Ez nizanim ez bêj yanî ji aliyê xerab û xerabtir ez kî ez ji rêjeya xerabbûnê ez kî bêjim? Ez dibêjim Zibêr xerab e, dibînim Remzî jê xerabtir e. Ez dibêjim Remzî xerab e, Zibêr jê xerabtir e. Ez dibêjim Remzî û Zibêr xerab in, Nilûfer û Adem Uzun ji wan her diya xerabtir. Ez dibêjim hevana xerab in, Beşîr, Ebselam, Mistefa ji her çara xerabtir. Hevalê Şorbeşîr. Kî ji wan saxlem e? Kî ji wan baş e? Hinek reben meben hene hîna hêvî bi wan girêdin. Ev kenekeya we, çîroka kenekeya we ev e. Bi rastî ez dibêjim yanî jineke welatparêz, niştimanperwer, nivîskar, rewşenbîr, xwe jî parast, zarokê xwe jî parast, Kurdistana xwe jî parast û neket bazariyê bi mîtleşmê û îtleşmê û keneke û teneke û kemalîzmê re. Neket bazariyê bi PKK re. Ma di nava kesên ku jinên dev ji PKK berdane û xwedî helwest in, bi rastî navê evîn çîçek li pêş e. Ji ber kesayetiya wê ya rewşenbîrî, kesayetiya wê ya nivîskarî ku ez hêvî dikim her ku her pêş bikeve. Wê pêş bikeve eger bimana ligel Zibêr û ew jî wekî halê wê wek halê Zibêr bana û di lêlayîqî xwe nabîne. Her kes bi eslê xwe dike. Ev ji malbatekî kevnareyî welatparêzî şoreşger e. Malbatekî naskirî ye. Malbatekî li hemberî Mustefa Kemal Atatürk û di destpêka kemalîzmê de serî hildaye û şehîd daye. Ma wekî Zibêr û Kurd dibêjin yanî Xwedê yanî çi divê didin Xwedê goş dide ê bêdiran nizam tiştekî wilo heyî yanî. Xwedê qenciyekî mezin, xêrekî mezin, gencîneyekî mezin, cewherekî mezin dabû Zibêr Eydar navê wê evîn çîçek e. Zibêr Eydar çû ji mir berê xwe da PKK û jiyana
حقیقت لشمه و کمالیزم لشمه و خاپۆ لشمه و میت لشمه و ئیت لشمه قبول کرد 10,000 خێریش خوار ببینە ئەڤە تەنەکە و کەنەکەیە ژمەر هاتە شۆڕەشە ڕۆژئاوا پیر چاردەمین شۆڕەشە مریشکێ دەموکراتیک شۆڕەشە قوتیک و تیتک و میتکێ دەموکراتیک ئاکۆ کەنەکە ژمەرە پیرۆز دکە ئەف